Berî hilweşandina rejîma Be'es her kesî dît di hundirê Swêda de çiqas meş çêbûn, çiqas mîtîng çêbûn, digotin em dixwazin sîstema rêveberiya xweser di hundirê Swêda de. Ji ber ku wan jî wekî miletê Kurd, wekî miletê Suryan ew ji wan digotin eqeliyet, kêmnetew. Ew jî bi vî rengî ji wan digotin kesekî wek dibêjim mafê wan, heqê wan nedida wan. Û niha bi taybet piştî hatina Heyet Tehrîr Şam dizanin êdî wê mesîrê wan çi be. Dizanin ew ê jî têk biçin. Dizanin ew ê jî tune bibin. Wekî niha heger Heyet Tehrîr Şam yan jî ev ev fesailê wê heger destê xwe bidin ser Sûriye giştî çawa Kurd têk biçin, çawa Suryan têk biçin, çawa wê ew ew jî di wê baweriyê de ne ku êdî ew ê jî têk biçin. Ew ê jî herin. Mafê wa jî tune ye. Ji ber ku tenê zimanek e, tenê netewek e. Tenê bi vê qebûl dikin. Bilî vê û tenê diyanetek e. Nabêjin yanî hemû ol. Tenê olek tenê heye ew misilmantî û ne misilmantiya rast jî misilmantiya çewt. Misilmantiya ku li gorî zihniyeta wan. Rastî jî heger bi vî rengî be û heger milet ber xwe nede êdî Sûriye ber bi wekî Efxanistan diçe. Sûriye yanî êdî miletê Sûriye digot em ê rizgar bibin piştî rejîma Be'es têk biçe lê wê Sûriye veger bi şûn 200 salî bi şûn diveger. Ne ne bi pêş dibiçe. Niha me dixwest em pêş diherin. Dixwazin demokrasiyê pêk bînin, em dixwazin mafê gela pêk bînin ama em ê bi sed salî bi şûn divegerin. Berê digot tenê alek, tenê netewek niha ew jî nayê qebûlkirin. Wê jî qebûl nakin. Dibêjin tenê em hene ama carê navekî li xwe dikin. Navê wan gelek in ama eynî zihniyet e, eynî fikr e, eynî armanc e, eynî hedef e. Dixwazin Sûriye bi giştî têxin destê xwe de, wek Efxanistanê lê jî lê bikin yan jî wekî bikin Sûriya Qaîdê. Û ev tişt êdî milet qebûl nakin.